Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Qamişlo bi çalakiyekê Pirtûkxaneya Şilêr vekir. Pirtûkxane li Navenda Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya li bajarê Qamişlo ye. Tê de 7500 pirtûkên bi zaravayên Kurdî, Erebî, Tirkî, Îngilîzî û Elmanî pêşkêşî xwîneran dike. Hezkiriyên wêjeyê, nivîskar, desteyên çandê û wêjeyê yên Kantona Cizîrê, mamoste, rêveber û endamên Hererekê, xebatkarên Rêveberiya Xweser û Saziya Malbatên Şehîdan beşdarî merasîma vekirinê bûn. Piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Rêveberiya Pirtûkxaneya Şilêr ve hate kirin. Paşê Koma Kevneşop a Dengbêjiyê ya Herêma Dêrikê dengbêjî gotin. Her wiha wêjevan Salih Heydo û dayikên şehîdan deriyê Pirtûkxaneya Şilêr vekirin. Ji 2017 ve weşanê Şilêr heta roja îro berdewam e. Zêdetirî 870 serenavê me çêbûne. Ew pirtûkxaneya ku niha em lê re bi navê Pirtûkxaneya Şilêr ku kafeyê jî girêdayî wê ye ji weşanên Şilêr e. Yek ji beşên weşanên Şilêr e ku navenda wergerê jî girêdayî wê ye. Bi qasî 7500 pirtûk lê hene. Û me xwestiye em vî cihî vekin rastî ji bo ku çi ciwan bin, çi jin bin, çi mêr bin, çi nivîskar bin, çi rewşenbîr bin, çi xwîner bin, karibin werin vê derê bixwînin, lêkolînê xwe bikin, xwendina xwe zanîngehê bikin ya dibistanê bikin. Û vê 7000, 8000 pirtûk navnîşan tê de ne, giringayê gelekî heye ji ber Kurd û çi miletê azadîxwaz karin bi serbestî bên çanda xwe, semînerê xwe, çalankiyê xwe û heta dahênanên xwe afirîneyên xwe yanî metbuatê xwe bînin çap bikin û li gelê xwe biweşînin û bi seda xort, keç û gêncên me karin serdanê bikin û tiştê bixwazin jî wê tê bibînin ev navenda a Şilêr a ka merkeza ku Şilêr girt eva cem gaveke gelekî pîroz jî.